Jin li ku be, wextagê hevgirtinek me hebe, em nabêjin Rojava yan em bêjin Sûriya, em dibêjin cîhanî giş. Jixwe em digihên hevdu, înşallah wê yekîtiya me wek cîhanî wê çêbe. Kar û xebatê me me got Mala Jin di 2011 ji ber ku eyn wek meha Adarê ev mal hat vekirin, em ji sê endama bûn, ez yek ji wan bûm. Li vir çêbû min, li vir çêbû min. 2011 nih min nasnama xwe girt, tune bû. Ji mafê xwendinê em mehrûm bûn, ji mafê her tiştî em mehrûm bûn. Me jî wexta dî em ji xwendinê mehrûm in, em ji nasnameyê mehrûm in, em ji azadiya xwe mehrûm in. Me soz da hemû jinan, me soz da hemû jin, Kurd, Ereb, Siryan, yanî hemû mukewînat. Me dest pê kir, min gelek zehmetî me got, ez du cara jî hatime girtin, min pir êş kişand. Bes ew her girtina min ez dihatim girtin bêtir min soz da hemû jinan. Jedes Mal, wenn ich verhaftet wurde, habe ich noch mal mehr das Versprechen gegeben. Ji ber ku min ana ji xwe min emelî jî çêkirine ji we dû wê girtinê re ana ez deng yek tenê tê me êdî nayê me ji rêxistinê. Bo şoreşa Rojava me bi destekî rast şoreşê û me bi destekî rast civakê û me tekoşîn kir. Ji ber ku di Sûrî tevî de ji ber ku li vir jin Li Sûrî tevî a herî bajarê ku ewle û wilo xweşî tê de hebû aliyê Rojava bû. Ama wek Şam, Humus, Heleb evaya pir zehmetî tê de hebû. Ev mala jin gihat avakirin di heme Rojava de û a îca dawî de me li Damasko jî vekir li Dîmeşq li Zorava ew coğrafî giş Kurd bûn. Eben die Mala Jin aufgebaut und ganz zum Schluss auch in Damaskus. Rejîmê êrîş dike, rejîmê girtin dikir jî bes me li ber xwe da me. Angegriffen auch vom Regime und wieder geschlossen, aber wir haben weitergemacht. Îca em bînin. Innerhalb der Stadtviertel, die von Kurden dort bewohnt sind. Em bînin çima mala me em bînin çima me mala jin vekir. Warum haben wir Mala Jin aufgebaut? Me mala jin vekir me dît welatê şer lê çê bi her tişt xera dibe. Wir haben gesehen, es ist ein Land, in dem Krieg sehr stark auf der Tagesordnung steht und dieser Krieg zerstört Gesellschaft. Taybet jin û zarok. Greift insbesondere auch Frauen und Kinder an. Ji bo wana me got, me got ji bo em wa mala bikin di nav hev de demokratî ava bikin, em jin perwerde bikin, em zilam perwerde bikin, heta mafê zaroka jî di navbera dê û bav de me perwerde dikir. 1024 20 122 jin ev ji me wê ji kuştinê rizgar kir. Yanî me wê teslîmê malbata wê kir, wek bêjî bi çi rengê çi zehmetî hebûn jî me ev jinana hatin rizgarkirin ji wê me yanî 100% me zanî ku bên kuştin jî ama me hel kir. Me zehmetî gelekî tê dikişan jî bes ama hel bû. Em perçebûnê naxwazin, em ji Sûriya re. Ja, keine Teilung von Syrien. Ê me kir û nekir rejîma Be'es, rejîma Beşar nehat wek bêj hevdîtin û aramî nexwest. Wir wollten auch vor der, vor dem Fall des Regimes zusammenkommen. Wir haben dazu aufgerufen, uns gemeinsam zusammengesetzt und das Regime wollte das nicht. Ana em dinerin rejîm ev rejîma nû hikûmeta nû ji a di xerabtir e. Ji mafê ge hemû Aber was gela. wir heute sehen zum Beispiel ist, dass die aktuelle Regierung noch schlimmer ist, noch weniger Recht Yek ji den ja, hier lebenden Gruppierungen und Ethnien und Religionen zugesteht. Yek jê em navê mafê Kurd hene. Mafê Elewiya, mafê Dirziya, mafê Tirkmana, mafê Ereba, mafê Kurda, mafê Mesîhiya. Sahilî Elewî li Idlib tên firotin. Du hezarat ki destê wê dibêje şte bes tê va çekal xwe ke ev çi zihniyet dike di serê va zaroka de. Ê edl wezîrê ê ala esas edaletê. Minister, der eigentlich, oder der Rechtsminister, der eigentlich. Für Gerechtigkeit stehen müsste. Ew wezîrê hanê jin kuştine, îdam kirine. Hat selber Frauen ermordet. Em ê çilo yanî em ê çilo em xeteriyê de bes cadî yanî heger ser vî yanî wilo bimeşe ev hikûmeta hanê ême em ê şoreşik nih em ê rabin wek jin yanî em vê hikûmetê naxwazin. Dixwazim ez vêna diyarî we bikim. Das möchte ich euch schenken. Em diyarî we bikin. Also eine. Also.